Di roja 108an de xelk bi meşekê berê xwe dan Parka Rêber Apo, nobetê xwe li wir domandin li gel xelkê Tabqa, Raqa û Dêrazorê xelkê Efrînê jî amade bûn. Dayikên Efrînî li Parka Rêber Apo nêrînên xwe anîn ziman û gotin ku ew ê tu carî teslîmiyetê qebûl nekin. Bergû ev cara du diye têm senda rûmetê, senda seda rûmetê. Bergû em hatine hedîqata seroketiyê. Em wek jin em xwe bi fikr û felsefa Rêber Apo em hat bi azadiya xwe bi fikr û felsefa Rêber Apo minas kirin da. Ez bejna xwe ditewînim li hember şehîda li heps û zîndana. Berguhir wek em dibînin hemû gel hemû milet em li vê derê dibînin bi eşq û meraq em hatine ser seda rûmetê. Em tu carî teslîmkariyê qebîl nakin. Em li pişta Qesedê ne, Qesedê rûmeta me ye, Qesedê her tiştikî me ye. Her û bendava Tişrînê bendava şehîda ye. Û em dixwazin vegerek bi keramet, bi şeref, em serbilind vegerin Efrîn. Efrîn, Efrîn tu carî em Efrînê ji bîr nakin. Em benda Tişrînê ne, benda şehîdan e. Bendava şehîra berxwedaniya me em vê menpar û vê rehtbîn û vê westandin em dikin. Hîro 4 roj in em ber xwe didin, em hîro jî daketin hedîqa seroketiyê, ciyê ciyê sebra dila, ciyê dilê me re vehesê, ciyê tişt werin bîra me re, darê zeytûnê û gula û baxçe çiqa şîrîn e, wexta jî serok di nav de tune em dibîn tehma xwe tune. Wextî nêzîk em dibên em rêbertiyê di nav xwe de bibînin, azad bibînin, pirsgirêka Kurd çareser bibe, Şerqel Ewsedê tev de çareser bibe, Rojhilata Navînê tev de bi aşîtî û bi aramî jiyan bike.